Ji hêjayê Kerîm Silêman, Birîkarê Wezareta Çandiniyê û Çavkaniyên Avê yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dipirsim li ser vê mijarê. Hêjayê Kerîm tu gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24 û mandî nebin. Kombûnên hewe bi kî ve gehiştin? Aya hîç omêdek heye ku hikûmeta Iraqê razî bibîtin genimê cûtyarên Herêma Kurdistanê hemiyê bikirîtin û bi heman nerxê ji cûtyarên Iraqî dikirîtin 850 hezar dînara. Toneke helbet. Gelek spas bo we. Herbet em ê li Bexdayê eve demeke me karê xwe dikir wek Wizareta Kiştûkal û Serçawekanî Aw ku em seredana Bexdayê bikeyn. Rast e em hatîn peşdar bûyn di Kongirê Avê de yê Bexdayê yê çarê nêvdewletî. Belê pa armanca me ya serekî ji vê hatinê û seredana Bexdayê babetê genmî bû, firotina genmê cotyarêt me. Rastî ev e demeke çend saleke em hest dikeyn ku xedrek ya mezin li cotyarêt me tête kirin yêt Kurdistanî. Ev sala me viya ku em pêşwext karê xwe bikeyn, bi rastî ev e du sê heyva em karekî başê dikeyn, bi piştevaniya cenabê Serokê Hikûmetê Kak Mesrûr Barzanî, belkî me ev sala tiştek kirî zanistî, akadîmî. Me viya ku em wekî çekekî da bitin destê me da wextê têyîn evrokel Bexdayê hazir dibîn û ew cîhetê di peywendîdar bibînîn. Ew çekê destê me ji da çi ye ku me mesheke satelaytê ya kirî li Kurdistanê hemiyê da wextê em dibêjîn me du melyon û 900,000 donimî erdî bi genmiyê çandî da ku belgek di destê me da bit ya ilmî ya akadîmî ku bêjîn ev meshe me ya kirî li Herêma Kurdistanê û fi'len hinde donimêt erdî me yêt heyn ku bi genmiyê hatîne çandin. Bi rastî ew mesheş me sê cara ya kirî, cara dumayê heyva çar bû, wextê genim şîn bûy û ku diyar bûy fi'len hinde donimêt heqîqî yêt fi'lî yê bi genmî hatîne çandin. Baş e. Hêjayê Kerîm. Ev sala Xwedê kerem kir. Belê. Ev sale ser axiftina cenabê hewa Xwedê kerem kir berhem zêdetir e ji par sal gelek gelek. Aya hîç amajeyek heye ku hikûmeta Iraqê hemî genmî bikirît? Eger ne, rêjeyeka diyarkirî daye hewa ka dê çendê kirît û bi çendê? Em em ê li Bexdayê ji ber vî babetî berî niho licnek hatibûye diristkirin bi emrekî dîwanî bi serokayetiya Wezîrê Kiştûkalê Iraqî, nûneriyatiya Wizareta Serçawekanî Aw ya Iraqê her wesa Wizareta Bazirganî. Bi mûcibî vî emrê dîwanî û evê licnê rêjet hate diyarkirin ku ew genmê ku ji herêmê bête kirîn. Bi rastî em dijî vê hindê ne û em ê li hêre kar dikeyn ku ev lecne nemînit ke dibêjinê lecna 57 ya taybet e bi diyarkirina nisbê, rêjê, ka çend genim bête wergirtin ji herêmê. Em ê li hêre tiştekî başê çêbûy, biryareka derkeftî ji Encûmenê Wezîran yê Iraqê ku ev sala ew genmê bête çandin di Iraqê hem wê da li gel herêmê çî daxil li xutta zîraîye bit an dervey xutta zîraîye bit hemû bête wergirtin. Min divê tu bi kurtî bo te bêjim, evro me seredana Berlemanê Iraqê kir, me seredana fraksiyonê di Kurdistanî kir hemiya Partî û Êketî û Yekgirtû, Komel, herwesa me seredana Cîgirê Serokê Berlemanî kir û me peyama xwe gihandê me nevêt xedr li cotyarêt me bête kirin, me divêt hemî di vî babetî da bine êk dest da ku genmê cotyara bête kirîn. Herwesa jî me seredana wezîrêt xwe kir, ev yêt ku di hikûmeta Iraqê de em evro çûyn me seredana Diktor Fuad Hisên kir, herwesa me seredana Diktor Xalid Şiwanî kir ji ber wê hindê Ku ev nûnerê di Kurdistanê çi di berlemanî de an di hikûmeta Iraqê de hemî bibine piştevan bo me, bibine piştevan bo cotyarê di Kurdistanî da ku genmê wan jê bête wergirtin û bi şêweyekî zanistî ku fi'len me hinde erdê heyî hatiye çandin, ev sala hind ferqeke mezin nîne di nîveka ew erdê dêmî û avî bête çandin, Çengûbaraneke zor a barî, her wesa jî em dijî wê hindê ne ku ev lijne bimînitin ya ku rêjê diyar biketin, me divêtin fi'len innehu em wekî ewê biryara Encûmenî Wezîran ya Iraqê derê xistî. Ev genmê ku me heyî li Kurdistanê hemû ji cotyarê me bête kirîn. Ema bo si'rî, si'r hemû êk e, 850 hezar e û wekî dî jî Iraqê biryara dayî ku 6 milyon tannê genmî bêne wergirtin ser astê Iraqê hemiyê. Babetê diyê giringê teyneke tu derfetê bideye min ez behs bikim. Li Kurdistanê jî me jimareka me jimareka baş e sayloyaya hey, taqa wan a stîabiya baş e, nêzîkî neh sayloya fi'liyê di karî de, sê sayloyê dî hikûmeta herêmê dirust kirîn, Sobe dê meseredan hebit bo Wizareta Bazirganî û Wizareta Kiştûkal ya Iraqê, dê daxwazê keyn ji Wezîrê Bazirganî jî ku ew her sê sayloyê nû jî bikevne di karî de û bi dîtina me îhtîmala taqa îstîabî ya van sayloyê me îhtîmale dê bitir bitiş melyon tannê genmî ji bilî kertê taybet ku hindek sayloyê heyn û ew jî dişên genmî ji cotyara werbigirin. Baş e. Eva ya hewakirî temam me fam kir, hewldanên hewa berdewam in me fam kir, lê em bêyne wê mijarê. Eger hat û hikûmeta Iraqê amade nebîtin hemî genmî ji cotyarên Herêma Kurdistanê bikirîtin, Wezareta Çandinî û Çavkaniyên Avê li hikûmeta Herêma Kurdistanê çi plan heye heta ev genime di nav destê cotyarên Herêma Kurdistanê nemînît? Bi rastî me bi rengekî wazeh diyar kir bo hemû layekî, me got her genmek nête wergirtin ji cotyarêt me yêt herêmê belkî dê me hindek xetewatê dî hebin. Yanî em hîç şiklekî wek wizareta kiştûkal û serçawakanî aw razî nîne ku genmê cotyara nête kirîn ji cotyara. Ji ber ku madem ew licnek, lijnek ji Wizareta Zîraeya Iraqê ev e deh roje li herêmê, li Kurdistanê, seredana Dihokê û Hewlêrê û Silêmaniyê û Helepçeya kirî û ewan bi çavê xwe yê dîtî ka çend erde hatiye çandin bi genmî û ewan xilleya teqdîr kirî ka çend tannê di genmî dê jê çêbin, Erê hêcet çi ye ku genmê me nête kirîn? Ji ber vê hindê em bi rastî jî Heke em bînîn her ewî genmî ji me nakirin, belkî dê me wek wizaret hindek îcraatê dî hebin, dê em dengê xwe geyînîne hindek cihê dî, bêne ser xetê da ku evê kêşê bo me hel bikin. Meqûl nîne em salane bînîn ku xedra li cotyara tête kirin û em bêdeng bîn. Ema ew helê dî ke me kertê taybetê hey û salane em dibêjînê hindek genmê cotyarêt me bikirin, bi rastî ew bi tinê ne hel e. Hel ew e, madem bi 850 hezara ye li ser astê Iraqê hemûyê, cotyara hemû çavê wan ê li wê hindê ku Baş e, genmê hêjayê wî Kerîm. si'rê resmî bête kirîn. Hêjayê Kerîm, ji kerema Belê, xwe, belê. bila cotyarên Herêma Kurdistanê Belê. bizanin Be. li Bexdayê çi çêdibî, çi dibêjine hewe. Aya biyanûyên wernegirtina hemû genimê cotyaran li Herêma Kurdistanê çi ye? Mentiqî ye ew biyanû ege bo me bêjî? Hê. Hêcetê wan berê ew licne dirust kiribû, digot e wextê hîn dibêjin ku me hinde donimê erdî yê çandîni bi genimî me qenaet pê nîne. Ev sala me ev meshe çêkir, mesheke setelaytî ye, ye meydanî ye, diyar diketin bi şêwazekî ilmî, akadîmî ku fi'len Hinde erd bi genmiyê hatiye çandin. Wekî dî jî heke ku bêjîn her donimekê ka dê çend genim jê çêbitin, meselen erdê avî hinde jê çêdibit, erdê dêmî hinde jê çêdibit. Wekî min bo te gotî, ev sala Xwedê kerem kir baranê di baş barîn, hesaba erdê Herêma Kurdistanê îsale hemî avî ye. Vêca wekî we jî di raporta xwe da gotî, heke me du melyon û 900 hezar donimêt erdî hebin ku fi'len ewan jî dîtin, licna wan e hatî dîtin û heke em bizanîn ku nêzîkî du melyon tannêt genmî dê jê çêbitin, vêt em razî nebîn ku genmê xelkê me li erdê bimînitin. Çengu em ê li hêre karê me, erkê me yê serekî ew e ku em dîfa'ê ji cotyara bikeyn neyê me bi tinê, yê cenabê serokê hikûmetê jî ji ber vê hindê ewî harîkarî kir û de'meke rastewxo kir ku ev mesha setelaytî ya meydanî bête kirin li Kurdistanê, da çû biyano û hêcet nemînin li hêre ku bêjne me we hinde erd nîne, hinde erd nehatiye çandine. Hinda tannê digen mîjê çênabin. Ji ber vê kê bi rastî bi rastî. Heke genmê me ev sala nête wergirtin yê cotyarêt me, belkî dê me hindek rê dî hebin ku em tiştekî bikeyn, şikyatekê bikeyn, dengê xwe bigehînîne derekê, em qet qebûl nakeyn ku genmê cotyarêt herêmê nête wergirtin. Baş e hêjayê Kerîm bi kurtî ji kerema xwe. Boçî boçî musawat heke bes tu derfetê bide min, boçî musawat nabit, boçî edalet nabit, boçî genmê nawerast û xwarê Iraqê û Ramadî û Basra û hemû muhafazata daxilî xutta û xaricî xutta zîraî hemû dête wergirtin, boçî bo Herêma Kurdistanê nizbe û rêje tê dête diyarkirin. Baş e. Rastî eve xedreke li cotyarî me berî her kesekî û eve xedreke li sekter û kertê çandinê jî Di Kurdistanê de ku rê nedenê ku pêş bikevitin. Baş e, bi hêvî me hûn bi mizgîniyên gelekên xweş bo cotyarên Herêma Kurdistanê ji Bexdayê vegerin hêjayê Kerîm Silêman, Birîkarê Wezareta Çandinî û Çavkaniyên Avê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji Bexdayê li gel me bû gelek spas bo hewe.